شیندار آکنجه تندیا 1000 سالان وقتی که ام دزانند دنبال ماه تباخ و نیسان دا چاوشک پاسپور ای بناو ایوب دو وقت او جوارن جدا دا خوا که اندزیار دا ناسین و 4 زاروک به خاپاندن تعریف ناو نشانه تاجیز کریه دمدیا جواکی دا بلاف بو پاشی اف کس هات گرتن بویر اوا که اف تاجیزکار دانشن دیمین یا سویه که جوتمه هیدا هات بردان ددوشگاه هاوی اقتدار میرپرسته اف چقاسی جریزه بیجی ام واقع کسین خودی وجدان و انسان هر و هر وی یکی نبدل نبمیجی خواه قبول دکن و هضم ناکن پارستنا پارێزە ڕێوی هێشمەندیە 1000 سال ذهنیەتە mêran û ya 23 saliyan deselata AKP derdixê holê. Di parastina xwe de dibêje muvekîlê min bi zarokaran nehatiye rûbirû. Yanî hîn ji bû tacîzkar paqij bike dixwaze wê dirûniya ku zarok tarûmar kiriye dîsa bi wan bide jiyandin. Paşê dibêje em dibêjin zarok hema ew qasî jî ne biçûkin 17 salî ne û biaqilin. Telefonê wan ên biaqil hene dikaribûn ew bûyer kişandibûne kamerayê. Di dawiyê de jî behsa hezkirina hevalê wî yê kar dike û ji ber ku leşkerê vê dewletê ye prestîja wî di parêzê û berdana wî daxwaz dike. Dadgehê jî dîsa û dîsa weke ku li ser her tacîzkarî bi vî rengî derbas dibe, dibêje bûyer di demeke kurta bûye, ji ber vê jî natacîze, tenê dest avêtine. Tu dibêjî qey weke tiştekî ji hev cudane nîşan dide. Em dizanin weke vê bûyera Nesîbînê li Tevahiya Kurdistanê bi sedan bûyer bi vî rengî bi destê unîformayan pêk hatine. Tecawuza bi destê cerdevanan li hemberî jinên Kurd dîsa yek ji wan e. Cerdevan di parastina xwe de gotiye, heke min ev yek nekiriba wê biçiya çi ye. Mirov nikare vê xerabiyê bi ti awayî bîne hişê xwe. Hema yên ku vê rêyê li van tacîzkaran vedikê jî ev pergal e, ev dewlet e. Ev yek bi awayekî pergalî li ser jinên Kurd tê meşandin. Her dem jî piştî van qirêjiyên xwe dispêrin al, neta û dewleta xwe. Dewleta wan jî wan bi tenê nehêlê helbet. Ji sed salên komara Tirk û pêra lozana tekperest de rêbazên vê rengî cûr bi cûr hate meşandin li ser jinan. Me ev ji tecawuzên li ser jinên Kurd de likum ku jiya Dêrsimê da dît. Me ev di bişaftina wan dema li ser jinên Kurd re dît. Me ev di dibistana Yûbiyan da di tacîz û tecawuza zarokan da dît. Me ev di nav şer de piştî kuştina teşhîrkirina bedena jinan da dît. Ji ber ku zihniyeta wan qirêje dixwazin netewayan bi bedena jinê bêromet bikin. Belê bedena jinê ji tu kesî re nabe war. Hebe ji welat û başiya mirovahiyê re ancak bibe xebat. Wekî din em van jî bi van rengan ji kişandina peymana Stenbolê di zêdebûna bi destê dewletê ve kafeyên ku tê de fuhuş û bi karanîna tiryakên zêde dibin, em van dibin navê xapandina evînê de di jinên weke Gulistan Doku û İpek Erda dît. Em weke jinên TJAyî bi kampanyaya bi jin jiyan azadî ber bi azadiyê ve hem de asta teşhîrkirina vê zihniyeta qirêj hem jî li hemberî vê zihniyeta qirêj berxwedaneke domdar dikin û li her qadê xebatê dimeşînin. Weke ku em dizanin mixabin bi taybetî li bajarên ku xweserî lê hatibûne jiyandin ev qirêjî hin bêhtir dibin weke mînaka kul li Nesîbînê qewmê û me li jor behs kir. Lêbelê di vê bûyerê da mirov divê balê bikişîne ser vê yekê jî ku çawişek paspor lazim dîtiye xwe bine nasnamaya xwe ya rast. Bi nasnamayeke din daye nasîn ji ber ku zarok bikevin wesetiya wî. Ev yek jî bi sayên kampanya û hişyarkirina weke TJAyî dimeşîne ye. Şikil û şemalên tundî, qetilkirin û tecawuzkirina jinên Kurd pê netewayê Kurd her dem hate guhêrtin. Hema me weke jinan jî her dem rê û rêbazên nû yên berxwedana xwe jî afirand. Di meha têkoşîna li hemberî tundiya li ser jinan, em wê îdeaya xwe bilindtir û geştir dikin ku jiyaneke têkoşerî û parastinê ava bikin.